Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Belê, dema we xweş be bînerên hêja. Şeva hicranê. Lê îşev şaştiyek di nav de, şaştiyek di kêlîkê de, şaştiyek di pirsa ka bi rastî em ê bikaribin bi navê şeva hicranê vê şevê berdewam bikin. Şev, şeva Kobaniyê ye. Kobaniya dil, Kobaniya rih, Kobaniya bîrê, Kobaniya desta suricê, Kobaniya ku kêlîk bi kêlîk hem di giyan de, hem di laş de û hem jî di oksîjîna me de dijî. Belê, şev baş Kobaniyê. Şev baş qehremana vê serdemê. Şev baş di kêlîka dorpêçkirinê de, di kêlîka berxwedanê de û di kêlîka li vê nasnameyê xwedî derketin de. Belê, mêvanên min yên stûdyoyê, nivîskarê me Helîm Yûsif xêr hatî. Mamostê me Yûsif Xalidî bi xêr hatî. Ser seda ser çava. Ez nizanim zê çawa dest pê bikim di vê kêlîkê de yanî pirsek wisa serê min diçû tê em ê bikaribin di van kêlîkan de bi rastî jî gotinekê ji Kobaniyê re bibêjin. Van kêlîkên dijwar, kêlîkên xwîna mezin, berxwedana mezin, hewldana ji nû ve jiyan ji bo me û ji bo Kobaniyê û ji bo vê nasnameyê. Û li hemberî wê jî bejnên bilind yên ku îro navê xwe bi wan tîpên zêrîn di esmanê vê Kurdistanê dinivîsînin. Em ê karibin peyvekê jê re bibêjin. Em ê karibin em û Kobaniyê li hevdu bi kur werin di van kêlîkan de. Kobaniyê wê karibe jiyanekê pêşkêşî me bike hetanî ku em dîsa berdewam bikin. Ez ê vê pirsê bihêlim ji Helîm re, gelo em dikarin tiştekî jê re bibêjin? Ana di vê kêlîka ku niha em diaxivin de niha li Kobanê çavreşên hene, Xortê me hene, keçikê me hene ku di vê kêlîkê de niha destê wan li ser tetikê ye û bi hêzên tarî re, bi hêzên hov re, bi hêzên bêbext re, bi hêzên ku ji binê şikeftan, ji binê şikeftê berî 1400 salî derketine û hatine dora xewna me dorpêç kirine, li hember Van hovan sekinîne, canê xwe danîne ser destê xwe û parastina rûmeta me dikin. Yanî ew yanî ew kêlîka a go kêlîka go dîrok tê di tên nîvsandin. Yanî ez dikarim bi yek gotinekê bêjim ku tevî yanî hezarê kîlometran ku em ji Kobanê dûr bûn, Kobanê di van roja de dikarîbû me hemûa ji jiyana me ya rojane derxîne û me bi xwe vi girê bide, me bi berxwedana xwe vi girê bide, şev û roja me bikî yek, kêlî bi kêlî, deqe bi deqe me bi xwe bi xwe vi girê bide û bihêle em wê bişopînin. Ji ber wê jî yanî taybetiya Kobanê ya ku di van yanî rojên dawî de bi taybetî yanî bi taybetî ev Bîstro wilo derketiye pêş. Ev taybetiya hanê gelek rûyê wê gelek şaxê wê hene. Tu kîja şaxî yanî tu bi kîja şaxî dest pê bike, tu bi kîja şaxî bibêje bi rastî carna mirov diheyire bê merov ji ku dest pê bike. Ji ber wê jî yanî berî her tiştî yanî ê me ez bi bi hurmetek mezin, bi rêzgirtineke mezin, bi bi çavekî mezin yanî li berxwedana Yanî bê mînak yanî ya wan keçik û. zarokên Kobanê dinerim û em wan dişopînin û her çendî ku em yanî ji hêla fîzîkî de bijî em hinekî dûr bin lê rihê me, dilê me, hişê me, mejiyê me em bi wan re ne û em li pişta wan in û tiştê ku ji dest me bê li kwî derê bibe bela bibe. Îro Kobanê ne tenê bajarekî biçûçik ye ku li ser sînora hatiye avêtin û hatiye dorpêçkirin, îro her der Kobanê ye. Belê. Yusuf Xalidî, Yanî çendîn em bibêjin ez bê zanîn tu jî û her Helîm jî îro çalakî hebû û qerebalix bû gelekî. Lê dîsa jî westana we jî yanî ew parçeyek. Lê pirsa ku min dixwest yanî ev ji ku ji me re derketin? Ji ku hatin? Yanî a niha dijminekî ewqasî hov, ewqasî bênirx, ewqasî bêexlaq, ewqasî dirinde û pêv girêdayî jî yanî bajarê ku navê Kobanî di vê kêlîkê de bi wê bajariya xwe, bi wan xelkên xwe û li pêşberî tecrûbeya DAIŞ'ê a ku êrîş dikir û wek fitûhata berê xwe dida van bajara, ev çawa wilo mirov dikare li wir van kêlîka zeft bike çî ew e? Belê, bi rastî beriya her tiştî ev tiştê ku îro li Kobanê dibe yanî efsaneyek pir mezin e, destaneyek e. Gelê me û miletê me di riya wan şervana de ev kesê ku îro canê xwe, mejiyê xwe, hebûna xwe, her tiştê giran û buha li cem wan heye didin gelê xwe û didin miletê xwe bê ku pirsekê ji kesî bikin, bê ku hêviya wan ji ti fêdê hebe gi sibê bigê wan ji ber kesê gi şehadetê dide pêşiya xwe û ew kesê gi dixwaze bibe pekrewan ew kes ne li gotin û îştixaliya kesî benda dimîne heta gi bêje jê re saeta te xweş ya mala te ava, ev kesa ya îro, ev kesê qehreman, ev betlana, ev kesê ku îro tarîxê û mejû ji nûv re dijînin û û û ji nûv re dinivîsînin û jiyanek nih didin gelê me, umûtekê didênê, emelekê jê re çêdikin, di jiyanek nih di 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 roj di rojê gi gi bên di pêşeroja di ev kesana bejna xwe û serê xwe ez ji wan re ditewînim û rehmetê ez li wa rihê wan kesê bekrewan û şehîda ez dikim û çi kesêkî îro berevaniyê di ber miletê xwe de û di ber Kobanê de dike û ber bajarê ber bajarê xwe de, ber nirxa xwe de, ber zimanê xwe de, di ber hebûna xwe de, di ber tarîxa xwe de, di ber zarokê xwe de, di ber birê xwe de, di ber namûsa xwe de, di ber axa xwe de ev kesana yanî bi rastî ez li gotinê munasib jê re digerim ez van gotina îro nikarim bînim ser zimanê xwe û ez nikarim heqê wan bidim wan bi rastî. Belag îro bi ser me dihat û ag bi ser me dijê avêtine. Bi rastî ne belak tam ji derve yê ya gihayê me jê tune ev bela me jiyan pê re kiriye ji ji sedsala de ji zêdî hezar salî de me jiyan bi vê êş û vê kederê kiriye her carê bi şiklekî hatiye her carê bi rengekî hatiye. Ev qirkirin û ev tunebûn gelek carî kirasên nih li xwe kirine lê tu li cewherê wê û tu li naveroka wê tu binere tu eynî naverokê tu dibîne û bi nefsa kesayê lê her carê bi şiklekî û ji tîpê wê tên guhertin. Daiş. Yanî ana tişta ku min dixwest yanî çi ji me dixwazin? Ah. Rastî jî yanî pirseke ana yanî. Ew bi xwe ne ji me dixwazin. Yanî ne ji Kurda tenê dixwazin û ne ji Fila jî dixwazin û ne ji gelê me Yezîdî jî dixwazin û ne ji Dirziya jî dixwazin û ne Şîa dixwazin û ne Sunna dixwazin û ji tu kesî tiştekî wayî taybet tune. Tiştekî dixwazin yanî ez karim vê bêjim ev ji mejîkî tarîxî tê. Ev kulturek, seqafetek, jiyanek gelê deverê tê re derbas bûye. Ev kultura hene roj bi roj ji xwe re hêlîn çêkirine, ji xwe re cî çêkirine, motk çêkirine. Ev jî vedigere yanî bi mero karî jêr bêje ew nifşê nifşê qenc. Nifşê qencî di demekê de hatine dinyê, ew nifşê qenc ev kesê ku îro tên vê rêbazê dimeşînin, li wî nifşê hena dinerin, ew nifşê ku ti xeltê wan û ti kêmaniyê wan tune ye, çi tiştê rast di wî nifşî de ye, ew Tiştê berî hezar salî, 1200 salî, 300 salî wî tiştî îro tînin didin bê gi însan karibe eqlê xwe û mejiyê xwe tê de bixebitînin. Fe ji vê dekê tu karî bêjî yanî projeyeke. Ev proje murtekezatên wê hene, tiştên wê hene li ser disekine ev tiştana. Yo bê seqa û menax jî cêr çêbû li Sûrî. A îca evaya Tê vî meşrûî û vî projî didi pêşiya xwe. Ev proje mere karê tê di du tişta bibîne. Yek jê dema gi nasyonalîtêta a tund yanî a a a muteterif û û selefiya muteterif ew nifşê gi dibêjin nifşê qencî gi digên hevdû evana di vir di. Gelek mînaka me rokarê bîne lê em nexwazin em têkevin tefasîla ji ber mesela pir vedibe. Yanî em karin dest pê bikin bi kurtayî em nexwazin vekerin tarîxa berê dema gi qaîdê çêbû. Em ê wan em ê wan gişa munaqeşe bikin yanî di em bêjin di vê pêvajoya bernameyê de lê ji bo wî wext û wilo parvekirinê Te behsa tiştekî kir Helîm bala min kişand. Mesela yanî hinek kêlîkên wisa ku bi rastî jî wilo mero pê tê şûştin. Yanî şaneyên mero, DNAya mero, rihê mero. Pirsa Kobanê em wilo kirin yek li dora xwe. Mijûliya bi Kobanê. Kêlîk bi kêlîk. Yanî gelek caran roj difikirin ez bawer nakim ana Kurdek li çi cografya dinyayê heyî ku yanî ne li Kobaniyê. Yanî ew kêlîk mirov çawa dikare wilo zaft bike? Gelek aliyê wê hene lê mirov dema pisîkê bîne bîra xwe. Dema tu pisîkê di qorzîkekê de zeft dike û Dijminekî wê tê û dixwaze zirarê bigihîne wê pisîkê, bi hemû hêza xwe bi li ber xwe dide û dixwaze qeranûşka bide û ti carî yanî serê xwe danayne ji wî kesê ku ew xistiye wê wê û di wan kêliyê hanê di wan kêliyê berxwedanê di wextê dikeve wê Qorzîka teng de li wê derê hemû yanî hişê hişê wê yanî em bêjin bûnewerê mejiyê wê hestê wê her tişt dikeve wilo yanî serî hil dide û dikeve istinfarekê de ji bo ku karibe wê mafê jiyanê ê di dest xwe de winda neke û têk neçe. Kobanê îro ro yanî Her çendî yanî bajarekî biçûçik e û yanî belkî ku merov ji derve di wilo li meselê binere merov yanî ti nirxekî wilo mezin nede nede meselê. Lê bi rastî dema ku em wilo dibêjin em nehatine li vê derê yanî pesnê vala yê bajarekî bidin wilo na. Li vê derê ti mubalaxe di va gotina de tune dema ku em bêjin yanî îro di Kobanê de wek Welatek hatiye yanî cîhbicîhkirin. Yanî îro dema yek dibe Kobanê yekser nema bajarek tê bîra me, em bi xwe welatek tê bîra me ku ew welatê hanê. Ji sê aliya ve hatî dorpêçkirin aliyê çara jî ji ê ku van her sê aliya hatî dorpêçkirin ji wan neçêtir e. Li vê derê çîrokek Kafka tê bîra min. Kafka di çîrok di kurteçîrokeke xwe de behsa mişkekî dike ku ji çar aliya ve bi dîwara ve hatî dorpêçkirin. Carekê ji nifşkê re tê bîrayê ku aliyê pênca jî heye ew jî li jor dinere vekirî ye. Dema ku li jor nerî xwest ku xwe xelas bike vekirî bû lê devê pisîkê li pêşiya wî bû. Rewşa ku îro Kobanê ketiyê rewşa mişkê di çîroka Kafka ditîne bîra merov ku qederik wiha yanî nexweş Yanî lê hatiye yanî ket cih bi cih bûye ku ji sê aliya dibe dorpêçkirin aliyê çara jî dîsa yanî di nav di kevana de ez bêjim dijmin bin. Ev aliyê yanî em dikarin bêjin ê ruhî ji meselê re aliyê giyanî ji meselê re ew yek. Aliyê exlaqî ji meselê re dema ku merov lê lê binere yanî Bajarek xelkên wî bajarî di di bajarê xwe de bûn, jiyana xwe domandin, zarokê wan, kal û pîrê wan, yanî jiyana xwe ev rewş ku bi ser wan de hat ji nifşkê re ku destê wan di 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 çêkirina vê rewşê de tune bû, ji nifşkê re xwe dîtin ku dorpêçkirî nibû. Ev yanî ne tenê Kurda ji ber ku ev bajarekî Kurdistanê ya bajarekî Kurdayê da dajo ber Berpirsiyariyeke exlaqî. Ev dinyayê hemûyî, cîhanê hemûyî da davê ji ber berpirsiyariyeke exlaqî ku ji wan re dibêje li ber çavê wan hemû wan ku dibêje mirovên zindî li vê derê hene, ji jiyanê hez dikin, jiyana xwe dijiyan ji nifşkê re Ev hov wek wek di destanên di çîrokê destanên kevn di di çîrokên Yûnanî ya di di çîrokê ku me efsane ya dixwendin ji van hova hatine dorpêçkirin. Li vê derê yanî bi awayekî dev ji meseleyên neteweyî wa ber bi awayekî heger wek mirov merov bifikire berpirsiyariyeke exlaqî xwe davê ji ser milê mirovayetiyê hema yanî. Ev aliyê wê jî ji bilî aliyê wê yî siyasî îro yanî di baweriya min de Kobanê bi serketina wê bi serketina berî her derê bi serketina Hewlêrê ye, bi serketina Amedê ye. Wiha jî têkçûna wê têkçûna Hewlêrê ye, Amedê ye, Mehabadê ye û ya Qamişlo ye. Yanî bi vî awayî yanî Kobanê ez nizanim ji ji şensê ji bextê wê yî reş bû yan jî ji şensê wê yî baş bû Go ketiyê wê çarçova hanê di go karibe bibe wek çavkaniyekê yan jî wek bingehekê ji bo pirsa Kurda ya neteweyî bi giştî. Ji ber wilo jî ev mesela te got jî bi rastî li çaraliyê dinyayê û li Kurdistanê bi xwe jî destê Kurda li ser dilê wan e û bi wan qehremanên Ha wan qehremanên ku Kobanê diparêzin û nahêlin ku ev hov derbasî ax xaka wê pîroz bibin. Ev aliyê meselê yanî hemû di Kobanê di îro gihane cem hevdu û hiştine ku mirov jî bi her awayî bi vî bajarî ve, bi rewşa wê ve, bi rewşa wê ya rojane ve ne tenê roj bi roj û deqe bi deqe lê sanî bi sanî jî mirov pêv tê girêdan. Mamoste Yusuf, di nav bernameyê de ew em bibêjim ê çend eger telefon hebin yanî hûn ê ji xwe yanî ji lêborîna xwe ji we her duka jî dixwazim ji bo em xelkê ser telefonê nehêlin lê me wisa kiriye em ê karibin li helbestê guhdarî bikin lê bi tenê helbestên ku bikar bi Kobanê bibêjin. Ji ber wê jî temaşevanên hêja em ê bi helbestvanê me Kawa Şêxê dest pê bikin. Em ê sê deqa lê jî guhdarî bikin hincikî hûn jî bêhna xwe fire bikin heta em vegerin ba wan hovên ku me behsa wan dikir. Belê Kawa şev baş. Şev baş mamoste. Fermo Rehîm. Ez jî vê êvarê silavek germ ji Kobanê re, Kobana qehreman, kelha berxwedanê, kelha mêrxasan re silavekê dişînim û pexşana kulo biçûk min nivîsandiye ez diyarî wê dikim. Dibêje Kobanê band dike. Dibêje de werin xwedênenasno werin. Yê ku wê rûreşiya we bi dawî bîne ez im. De werin dev bi xwîno werin yê ku wê heyfa ew qase serjêkirin hilîne ez im. Werin dizên xewnên zarokan werin. Werin ez ji we re bêjim bê ez kî me. Ez im ya ku wê vê rûpelê biguherîne û dîrokê ji nû ve binivîsîne. Hêlîna êş û janê, ez im kelha berxwedanê, Kobanê me ez Kobanê. Çi karê we li vir heye? Ber çemokên tariyê, ev xaka rojê ye. Ev erdê nefiyên bozan û hirço ye. Çi karê we li vir heye bêbextno, ev erdê sozê ye. Şîlana ku min bin ax kir şîn hat. Niha jî deştên min tijî şîlan in. Kobanê me ez Kobanê, xwişka Efrîn û Şengal im. Sirûda evînê spî al im, dayika derwêş im û stranek baqî Xudo me. Li deşt û newalan çîroka evînê dibêjim, de werin rûreşên serdemê werin. Hawirdora min simbêl sor û kezî zer in, ji nû ve pirtûka dîrokê diguherin, de werin tûpişkên bi jehr werin, ne li we û ne li yên pişt we ez napirsim, Kobanî me qet natirsim, qet natirsim. Gelek spas ji bo guhdarkirina we mamoste Şevbaş ji we re silav û rêz. Gelekî spas. Belê. Şev baş serê kaniyê. Şev baş heval. Nûgiya çawan baş in? Sax bi spas. Ka tê çi ji me re bixwîni? Kaniyê gorey. Fermo. Ez ê helbestekê diyarî bajarê Kobanê bikim. Fermo. Heta kengî Kobanî ew ê miletê te li kuçeyan koçber bibin? Heta kengî Kobanî ew ê ew ê zarokê te li welatê xerîbiyê ji dayik bibin? Heta kengî Kobanê tu yê hesrê xwînê ji çavê xwe bibarîne? Heta kengî dijmin tu yê zarokan ji himêza dayikê wan derxîne? Ma qey ne bes e? Bes e. Bes e dijmin bes e. Bes e ev zilm û zor. Bes e ev êşkence û zehmetî. Ma qey tu me nizanî em kî ne? Em keç û xortên waş û kanî ne. Rêviyê nîsanî ne. Zimanê kurmancî ne. Olê Xwedê ne li pişta Kobanê ne. Dijminê xwînxwar tu carî me natirsîne. Em YPG û YPJ ne. Li pişta te ne waş û kanî em tu carî te bernadin. Tu mezin î, tu yê mezin bimînî, tu serbilind î, tu yê serbilind bimînî, tu neketî û tu tu carî nakeve, heta dilopa xwînê di laşê kurdên te de bimeşe, tu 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 carî nakeve Kobanê, tu tu carî nakeve. Gelekî gelekî Hawar e dayê hawar, hawar e dayê hawar. Vaye car din wa Suxanî digrî hawar, vaye car din paytexta Mîtanî xwînê dirijîne hawar. Vaye car din serê kaniyê darbestê şehîdên xwe dixemilînin hawar. Vaye car din gulên kesk û sor û zer bi xwîna şehîdan têne avdan hawar. Vaye bi hezaran miletê Kurd rabûne li pişta Kurda hawar. Vaye Zagros, Rêzan, Kanîwar bûne zavê şoreşê hawar. Dayê, dayikên şehîda, rabe û bi dengekî bilind bilîrîne, bi dengekî bilind bilîrîne û bang ke, Şehîd namirî, şehîd namirî. Gelekî spas Nûgiya Wekîlê Silawa Heyran. Şev xweş. Belê, ji ber me dest bi telefona kir, em mecbûr in em Hesenê Amedê jî bigirin û piştre bi dest bi hevpeyvîna xwe bikin. Belê, şev baş. Şev baş, selam û rêz. Selam û rêz ser çavan. Belê, deşta Sirûcê embara mêran e, warê şêran e, kobana anihan e. Li ser gira kon vedan e, ji bo şerê çeta sernekeve rê kutan e. Sînorê bêmayîn derbas kirin, sînor bêtir bêwate mane. Zemanê veqetîn û azadiya Kurdistanê bijî YPG, bijî YPJ, bijî YPG, bijî YPJ. Selam û rêz ji Kobanê re. Gelekî spas, gelekî spas Hesenê Delal, gelekî spas. Belê Mamoste Yusuf. Helîm yanî behsa tiştekî kir mesela. Nizanim ne ji bêşensî ya ji şensê Kobanî. Yanî a niha Kurd yanî gelek cara em dibêjin mesela çiya û hevalê Kurda çiya û şervanên çiya û miletê çayî û yanî em dibêjin wisa di dîrokê de li vê deştê qehremaniya ku îro li ber dest e. Yanî wexta ku em dibêjin qehremanî jî yanî ne em ne mubalexê dikin. Yanî ne em bi tenê pesnê vê qehremaniyê didin. Yanî ê ku dizanin qehremanî çi ye wê bi nav dikin ku qehremanî ye. Ev ji ku derket ji me re? Bi rastî yanî dîrok gelek carî xwe vedigerîne lê her cara ku xwe nih dike ne wek berê tê tev ku tiştê ku dişibin hevdû dikare bigihîne hevdû û ew tiştana pêde dibin û heye lê her carê ruhekî nih bi xwe re tîne. Qonaxek neh bi xwe re tîne. Kesek di di riya tarîx de dimeşe kerwanekî neh. Heta ku kerwan karibe bigihê qonaxa dawî û bigihê hedefa xwe, ew kerwan bê bê nan, bê av, bê gizanibe bê wêşku dest pê bike û bigihê ku ev tiştaya li ber çavî wî nexuya bi wê di çola de winda bibe wê kesê pêxwaz jî bên pêşiya wan û gi sîlahê wan jî tune bi li ber xwe bidin û berevaniyê bikin yanî ew tiştê bi wan re wê pêxwaz gişî wê wan tazî bikin û ji wan bistînin. Gelek carî di miletê me di qonaxên wilo re derbas bûye. Lê gelek carî jî kabokê gelê me û miletê me fisiyane ketine ji ber gelek sedema hazirî jê re tune bû. Ew ruhê berxwedanê ruhê berxwedanê tune bû. Ew viyana gi heta dawî bi dû hedefa xwe ew jî li ber çavî wî yanî tevlihev bû. Şêlû. A, şilû bû. Ji ber wilo gelek şoreş û serhildan û miletê me di gelek qonaxa de derbas bûyî winda kiriye. Bi gelek carî him ji hundirê xwe zirûfê zatî û him jî ji zirûfê derdora xwe zirûfê mewdûî ê dever têr derbas dibû. Di nerîna min de tiştê îro dibe yanî ne ji ber xwe hatî. Anha ez karim gotinekê bêjim li ser mustewa kesayetiyê kesê di roja xwe de raketî bi yanî roja pêşeroja wî bê wê hinekî di jê re tarîxa wî û mejiyê wî jê re binivîsînin. Lê kesê ji roja xwe re dixebite şiyar bi û şiyar bi û bi destê xwe û bi hişê xwe û bi aqilê xwe û bi çi tiştê di hundirê wî de heye wan îmkaniyata bi dest xîne û wê rojê ji xwe re çêbike paşeroja xwe karê yanî 80% karê têxe destê xwe. Nas bike serî ser çi balgehê. Ser çi balgehê û zanî jî biryara wî ji hundirê wî derdikeve bi destê wî ye. Belê. Ferqa îro û doh û a sibe ev e. Ez vê dibînim yanî însanê me, gelê me îrada xwe bi dest xist. Lê ne her îrade, îrada berxwedanê. Yanî ev gel wextê gitê îro di beledekî de ez nizanim bê çend kîlometre lê gelekî yanî beledekî ne herî mezin û ne gundeke beledeke orteyê. Xelkê wê tê de ne, însan tê de ne, zilam pê de ne, qîz tê de ne. Ev heme kesê ku di vî beledî de îro li xwe dinarin bi kesê ku ew kesê ku karibin yanî ji dilê xwe dixwazin berevaniyê di ber xaka xwe dibikin, di ber namûsa xwe dibikin, di ber şerefa xwe dikin. Îro tiştê ku min li Kobanê dibînin ev e. Bi rastî di programekî dî jî min te dît carekê tu derketibû beriya çendakî te got ez Kobanê îro Kurdistanê dibînim. Ew ew gotin bi rastî dilê min de gelekî şûn girt û cihê xwe jî girt. Gotinek gelekî rast bû ez jî vêna dibînim. Îro Kobanê bi ruhekî netewî li cem gelê me xuliqandî anî pêde kiriye. Îradak çêkiriye. Ev îrade dibêje ez nakevim. Çiqasî şehîda bidim. Çiqasî pekrawana bidim. Êrîş çiqasî tûj bin. Çiqasî tund bin berxwedana me wê bimeşe heta dawî. Ez ê temam bikim û ji serketinê pêvî jî li ber xwe nedane. Yanî dananîne li ber xwe. Hedefa wan î dawî serketin e û destpêka wê jî serketin e. Di nerîna min de dîtina gelê me ji berxwedanê re di van hêzê ku îro li ber xwe didin, îrada berxwedanê ew e esas. Belê. Helîm di çarçeweya em bibêjin Telefonek me Helîm heyî qusûrê bene. Belê şev baş. Belê. Goş Kobanê ji ber wê me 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 pirsa xwe sekinand lê mixabin telefon têk çû. Dengvedan. Rengvedan. Awayê amadebûna Kobaniyê îro ro di hiş de, di hest de, di tekstê de, di deq de, di nivîsandinê de, di xeyalê de, di van kêlîkên yanî wisa dijwar in jî û kêlîkên wisa gelek tişt jî dikarin em bêjin wisa germa germa bên û hinek tirî em bibêjin wek şert û mercê xwe jî winda bikin ji alî nivîsandinê de û alî spehîbûnê de û ji alî hunerî de û wî awayî. Lê bi giştî heger mirov îro wisa bibêje di çarçeweya rewşenbîrî, nivîsandin, afirandin, dahênan tiştê ku li ber dest e tiştê gem dibîn. Ew ritma wê çawa ye? Kobanê amadebûna wê. Telefonek em ê ema di deqe û em ê vegerin. Belê şev baş. Baştir çawa baş in? Elî şev baş çawan baş în? Ez kê qesîdekê bêjime ji bo we. Fermo. Kobanê. Tu ji ku yî Elî? Ez ji Kobanê me. Serçava. Elî ji Kobanê. Tu ana li ku yî? Serçava. Ana ez Lîbya me Lîbya. Belê fermo. Saba. Ez cigerim ciger xwînim bi axa welê dil birînim. Di şevên reş de peyvan li hev tînim bi hêsrê çavan dinefsînim. Kurd im, ez kurd im kurdê arî me ez ne bê erd û bê xwedî me. Ez kurd im kurdê arî me ez ne bê erd û bê xwedî me îro ez bin destî me di zîndana reş tarî de girtî me mîna bilbilekî dil şikestî me. Bi di zîndana xwe de digrî me. Îro li Kobaniya min ferman e, qîrîna dayik û zarokan digihîn ezman e. Kurdno derabin rabin, hîvên rabin royê lê peyda kin. Ala kesk û sor û zer, ala kesk û sor û zer li ser Kaniyê û Amedê û Erbîlê û Kobanê li bakin. Derabin, dilê dayik û zarokan şakin. Derabin Kurd û rabin dilê Kurdistanê ava kin. Kurd û rabin Kobaniya min ji mir ava kin. Belê, belê gelekî spas Elî. Sabî, sabî. Gelekî spas. Dilvîn şev baş Dilvîn. Dilvîn şev baş. Şev baş. Çawa yî Dilvîn? Baş im sawê. Tê çi ji me bixwînî îşev? Şereke ser Kobanê ya. De ka fermo. Va şer îro giran bû. Va şer îro giran bû ser Kobana mey delal. Dorê girtin komê çeta çaralî bûne neyar. Ew gurê dev bixwînin ne mirov in ne însan. Li xwe kirin kirasê Îslamê lê kafirin bê îman. Xira kirin gundê me, talan kirin malê me. Dest avêtin namûsê, helal kirin jinê me. Va şer îro giran bû ser Kobana mey delal. Kurd no hûn tev derabin ji ber nema çare û mefer. Şer hatiye ber deriyê wa, dijmin girtiye warê wa. Ka binhêrin tajiya ser me bûn wek enter. Ew Kobana mey delal ji war bû ahîn û keder. Dest bidin hev birano ev mayîn yan nemana. Ka binhêrin halê me ti cih ji me re nemana. Ka binhêrin şervana li kal û pîr û cana. Xwedan dora yepekê tevçek ser milê wan a. Sûnd xwarin gorna Şeyx Seîd bi qadî û bi egîd. Ew naberdin Kobanê yan ew ê tev de şehîd bin. Va şer îro giran bû, va şer îro giran bû ser Kobana mey delal, ser Kobana mey delal. Spas. Gelekî spas Dilvîn. Silava li diya xwe û li bavê xwe bike. Şev baş. Belê Helîm. Mirov ji bo şopandina yanî Kobanê di hêla nivîsê de mirov dikare di du asta de behsa vê meselê bike. Yek jê yanî asta a wêjeyî te behsa tekst kir a ku niha di derbirîna a Kurdî di tê holê û asta din asta çapemeniyê ji ber ku ez li Elmanyayê dijîm ez dikarim hinekî behsa wê bikim. Destpêkê ji bo wêjeyê ji bo edebiyatê baweriya min de bûyer dema ku li dar bi, dema ku germ bi, dema ku yanî hîn bi wê germaya xwe mirov nizane ku berê wê bûyerî wê li kû derê bi û çawa dibe. Celebê wêjeyî ê edebî ê herî nêzîkî wê wan kêlîkên ku mirov tê de dijî bêtir helbest e. Yanî ji çîrokê bêtir, ji romanê bêtir, ji şanoyê bêtir, bêtir helbest e. Ji ber wilo jî tu bala xwe didê bêtir yanî di warê helbestê de ev mesela hanê gelekî tê holê û bê. Piraniya van helbestan jî ku ez dibînim em encamek gelekî xwezayî ye ji encama rewşê. Gelek hest tê de hene, gelek kelecan tê de heye, gelek êş tê de heye, gelek qêrîn tê de heye. Ev jî hemû ji encamên vê rewşê ne, ev rewşa ku yanî îro Kobanê û Kurdistanê bi giştî jî tê de dijî. Ev jî heta radeyekê normal e. Ji bo lê tiştê balkêş di meselê de ji bo eger em di çarçova edebiyatê wêjeyê de bêjin ev Yanî rewşa ku Kobanê îro tê de ye rewşa yanî mamoste Yûsif jî behsa peyva destana peyva efsaneyan kir. Rewşek nêzîkî wê van çîrokên van destanan tînin bîra me ro nexasim ew xort ew kal û pîrên Kobanê ê ku derdikevin em wan dibînin ku behsa bajarê xwe dikin ku hetanî Ku karibin wê wî bajarî biparêzin, wê nehêlin ku dijmin û xerîb bên têkevin wî bajar. Ez bawer dikim piştî demekê yanî ev jî bi hewceyî hinek meyandinê yê, bi hewceyî ku bûyer yanî li paş me bimîne hinekî ji hêla demê ve wê materyaleke geleke dewlemend be ji bo wêjeya kurdî, ji bo edebiyata kurdî ku li ser Vê destana zindî a ku îro ro li vî bajarî tê nîvsandin. Ev astek ji ê şopandina navê Koban. A din a piçkî ku hinekî belkî yanî girêdayî ciyê ku merov lê dimîne de ji qasê ku ev rewşa hanê yanî Kobanê ne çend roj in ku torpêçkirî ye zêdî salekê ku torpêçkirî lê ez behsa van 20 rojê dawiyê dikim ku ev êrîşa Xedar ya ku li ser çêbûye, mesele çapemeniya di medyaya Elmanî de rojane di di nûçeyan de di dokumen di di raporên ê televîzyonan de di rojnameya de di kovara de di nûçeyên rojane de ez dikarim bêjim ku. Kobanê bûye bajarekî hewqas naskirî ku di nûçeyên bi zimanê elmanî de ê di çapemeniyê de navê Kobanê di van deh rojê dawiyê de ji navê Berlînê bêtir derbas dibe. Ewqasî bûye navekî û bi navê xwe yî kurdî ne bi navekî din ku yanî navê Eyn el Erebî ya wilo bi navê Kobanê. Ev jî Yanî li dû derketina vî navî di çapemeniya cîhanî de û bi taybetî jî heger em bêjin ji ber ku bêtir ez ji a almanî agahdar im, yanî rihin hene li dû wê derketinê, destin hene, hişin hene, mejîn hene, hêzek heye, berxwedanek heye hiştî ku ev bajarê hanê bilind bibe sewiya merov dikare sembolekê Ku îro ro yanî bûyî wek qublegehekê ji bo hemû Kurdan. Ev rewşa ku yanî Kurd çawa Kobanê îro wek qublegehekê ji xwe re dibînin, di çapemeniya biyanî de jî kêm zêde îro ro yanî bi vî çavî lê tê nerîn. Rohat şev baş. Şev baş, şev baş. Fermo. Fermo deng tê fermo. Çawan mamoste? Ser çavê min çawan baş in? Ez sax be sax be. Ka tê çi ji me re bêje? Walla wek helbestkê ya xwe ne dixwest ez xwe bixwendibê bes vê carê mijara min ser çikî min ser çikî yanî ez dixwazim ji te re bêjim. Fermo. Bêjim. Fermo. Di şeva şeş xemgîn de min bîranînê xwe yên winda didane hev. Da ku ez dema xwe bihûrînim bi xeyala min î vala, bi pênûsa min î bêzarî, bi hêviyên min î windayî. Ji wê bêdenga şevê awazên pir binalîn li ber guhê min çêdibûn û hizr û ramanê min bi serî pir dûr diçûn, lê belê dengê hizran ez hişyar dikirim û ez bi tenê di nav çarçovayên cemî de me. Di wê demê de dem bi ber tevêrkê berê hate bîra min. Dema dibû êvar tîrêjên rojê hêdî hêdî pêzan dişandin, xatir dixwestin û diçûn. Bi çûna wan re beriya serê dihat û xwe dikir badîşahek li ser qeswera gundê me. Ew ji dûr li me xuya dikirin, xweş û kolan di ser şevê de winda dibûn û dima xwînekî bêdeng. Rohat, Rohat ji kerema xwe re, Rohat qisûrê me, qisûrê me deng qut dibe û. Xwedê em tiştekî fêm nakin zanî. Îca yan telefona xwe bid wan bera ew li te bigerin her cihekî deng safî bi ji bo em ji evdû fêm bikin heyran. Baş e. Deng qut dibe yanî helbest xera dibe zanî deng pir qut dibe dadikevû hil dikişe em tişkî fêm nakin. De baş e şev mîn xweş ser çavê min. Belê belê. Pirsek di bîra min de bû. Belê em ê telefonekê helbestekî dîsa deqakê dewamê guhdarî bikin. Belê helbestvanê me Azer Şiwêş şev baş. Şev baş birayê Ehmed mamosta. Fermo tê çi ji me re bixwîne Azer? Xwedê min dixwest ez bixwînim hinekî bêguman ez piçekî dûr im perçak ji helbesta min li ser Kobanê çêkiribû. Belê. Yani du perçe bûn bi xwe îca ez peyda nakim perçak tenê ana wa heye. Belê Azer fermo. Min dixwest ez bêjim yanî ji bo Kobanê ne gotin ne helbest ne roman yanî tiştek têra berxwedana wê nake rastî. Yanî ji bo xatirê Kobanê, xatirê te, xatirê vê şeva ku ev şev bibe şeva serkeftinê ji bo gelê me yê li Kobanê ez ê vê pirçakê helbestê bêjim. Fermo. Kobanê, deşta servekirî, hêlîna ji qeselên rojê neqişandî Kobanê. Kobanê, niha kirasê bûkaniya te bi tenha şervanên pêşeroja te dibînin û te diyarî firişteyên sibehên te dikin. Kobanê, li ezmanê te pinpinîkên hezkirina te difirin û di guhên kezîzerên te de raza mêrxasiya te vedibêjin. Kobanê, ji dengvedana dengê te bêhna şehîdên xakê tê û di hewara te de miriyên eşqa te zindî dibin Kobanê. Serkeftin ji bo we û ji. Kobanê îro di kesayetiya Kobanê de di kesayetiya Kobanê de Kurdistana mezin diyar dibe. Şeva we xweş. Belê Azer, gelekî spas, gelekî spas. Mamoste Yusuf, Helîm aliyê em bibêjin çand, wêje, şêweyê em bêjin behsa meyandinê kir. Behsa em bibêjin wê çawa dastan û efsaneya Kobanê xwe bide dest lê wextek jêr lazim e hetanî ku em bêjin bêtir tîr bibe ew bûyer û bikar bi cihê xwe di pênûsê de, di hunerê de, di afirandinê de, di tabloyan de, di reng de bibîne. Ez wisa pirsa hinkî cihê ji hevdû cihê dikim ji bo ku hem em her du aliya jî bikaribin zeft bikin. Di warê em bibêjin hişmendiyê de, di warê mentelîteya kurd de, di warê em bibêjin li gorî ku bi kêmanî wexta ku em tê dijiyan me çi dît û me çi nedît. Kurdê piştî Kobanê, Kurdê berî Kobanê di bûneweriya xwe de, di hebûna xwe de, di mejiyê xwe de, di asta xwe yî fikirînê de wek fikir wê çawa baweriya te de? Bi rastî Yanî em bêjin siyaset jî tevlê, felsefe jî tevlê, hebûn jî tevlê. Belê belê. Me di sê dîmen dîtin. Belê. Di televîzyona de ew çend dîmenana bi rastî di hişê min de man û wê bimînin wê tesîra wê jî hebe û ez bawer dikim wisa jî wê tesîra wê li gelê me jî hebe. Wê li rewşenbîra jî hebe, wê li tarîxê jî hebe, wê li civaka me yî gi îro heyî û civaka gi wê ava bibe wê li wê jî hebe. Nifşê nih gi derdikeve wê tesîra wê li gişa hebe. Yek jê min dîmenek dît sê kes têde ne, yek jê kal bapîr e, ê di kur e, ê di nêvî ye. Neviyê way. Neviyê way. Hersî jî YPG ne. Şervan in. Dîmenek di min dît yekî 40-50 salî rahiştiye diya xwe di rê de dimeşe. Diya wî 80, 90 sal, sed salê gelekî pîr e. Jê dipirsin dibê ma tu kari rah ji vê însana hina tu ser pişta xwe kirî û tu dimeşî yanî ev bû demek baş tu dimeşî ê dibê ez çawa bikim ca min e û dibê ez rahiştim. Dîmenek di min dît yekî di dibêje dibê ma em çawa bikin em kurd in û Xwedê Teala em kurd xuliqandine. Yanî ne sûcê me ye û ne ne kesî em wilo anîne dinya Xwedê Teala em anîne. Yanî em ne zêde ne zêdeyî xelkê Xwedê Teala wan xuliqandî û anî dinyê û em ne kêmî wan jî Xwedê Teala em Kurd xuliqandine heqê me û mafê me heye wek heq û mafê çi kesê ku îro jiyana xwe dikir ser vê erde hene. Belê. Bes hema sanîkê tenê. Kerem ke. Gotina xwe ji bîra nek heyran. Belê Sebrî şev baş. Şev baş. Sebrî tu li ku yî aniha? Ez Dihokê di gel hewa me. A ser çavê min fermo tê çi ji me re bixwîni? Memnûn. Parça hozanek min yê heyî. Fermo. Ez hez dikim bo hewa bikeme diyarî bo her kurdekî xwedan şeref ser Kobanê ye. Fermo ha Sebrî. Hêvîdar im ji min qebûl kin. Fermo. Ez dibêjin ma hîn Kobanê nabînin. Herû çend şehîda tînin serî bo kes naçemînin. Boy hîn çekî bo naînin şerme hîn malê dixurînin. Hûn van sinora helînin, dewleta xwe ragehînin. Hûn temaşe bikin Kobanê, ew yê li nav man û nemanê. Hûn tiştekê wisa bikin dengê we ve bi cîhanê. Çi roj helat, çi roj ava. Nefiroşin çi dirava. Dahîn nekevin çi dava. Ne pkk û ne partî ne, ne ypk û êketî ne, ne goran û îslamî ne. Hemî gencê vî gelî ne, boçî me êy girtin nîne. Lewma me çu dewlet nîne. Xwezî ez çû bam Batmanê, ez şehîd bam li Kobanê, min nebene qebristanê, min dan ne serê Sîryanê, hîn min nexwînin Quranê, kifne hîn kifnekî alayekî kifnekî li min bikin alayekî Kurdistanê. Belê. Bila kur û kiç bo min bikin dîlanê. Bêjin hezar rehmet gora te bî ey şehîdê Kurdistanê ey şehîdê Kurdistanê zor spas. Gelekî spas Sebrî şev baş wekîlê silava. Memnûn şev baş Şev baş heyran. Kawa şev baş Kawa. Şev baş Asî Ehmed. Kawa dengê te pir nizm e nizanim ca sûcê min e sûcê te yî nizanim. Şev baş Apê Ehmed. Serçavê min fermo Kawa. Silav û hezar silav şervanên YPG û YPJR ê îro di qada şer de xwîna xwe dirjînin ji bona Kûbana rengîn. Ez ê stranekê bêjim a Cemîl Dahir ser Kûbanê û serê Kangê. Tê tê bi deng tenê bêje. Ez ê deng tenê bêjim. Baş Rehîm, fermo. Qamişlokan birîndar e, nalîna tembûr û sazê, ji bo xaka Kobanê bi şev pê de çav ranazê, bi şev pê de çav ranazê. Qamişlokan birîndar e, nalîna tembûr û sazê, ji bo xaka serê kaniyê, bi şev pê de çav ranazê, bi şev pê de çav ranazê. Dibêje ka çi dixwazî, keç û xortên vane xakê, Ruh û canê wan pîroz e li wê avê, li wê xakê, li wê avê, li wê xakê. Kurê Şêxo ka dengê te ji me re îro çiqa hest e, ew gêlê dora gora te, sazek jê tê çiqa mest e. Sazek jê tê çiqa mest e. Saeta we xweş. Gelekî spas Kawa. Deng xweş heyran. Belê. Yanî pê bi tê girêdan dema ku tu dîmenek di hîn firehtir û bi watetir tu dibîni dema ku yek xwihik xwe Zarokê xwe ya diya xwe ya şîrîka xwe û hevala xwe û zarokê xwe derdixe derveyî sînora wan dispêre çolekê li wê dikê li cîkî dêtîne gi pê dihise gi amanek heye yanî û vedigere Kobanê. Dibêje ez ê vegerim ji bona ge ez erda xwe û xaka xwe ez biparêzim. Belê. Dîmenekî tu dibîne ew şervanê ge Kilaşinkof di destê wî de yê, bombak di destê wî de yê, silahekî zeîf e. Di wexta ge yanî teng û. Top û zexîre û sîlahê giran ji erd û ezmana bi ser wan dibare, berevaniya xwe dike û dibêje ez ê berevaniyê bikim heta dilopa dawî ji xwîna min. Em ne berî sed salî ne û 150 salî ne hinek bên vê tarîxê tezwîr bikin ji me re û wek dilê wan dixwaze, wek bercewendiyê wan dixwaze vê tarîxê ji me re bidin pêş û ev tiştê mezin û ev yanî mêraniya dibi mêrxas bûna em dibînin wê wek kêfa xwe bidime. Miletê me îro tarîxa xwe û qedera xwe bi destê xwe dinivîsîn û qerarê dide. Miletê me û dinya û alem gijî di di ev ragihandina gehiyê heger Facebook be wila televîzyon bin wila ew çav dêrê kesê ku ji Ewropa dirin, ji Amerîka tên, ji her derê alemê tên dirin cê bûyerê û bi çavê xwe dibînin û tiştê ku çêdibe deqe bi deqe, saet bi saet, kêlik bi kêlik digihînin vê dinya di riya vê ragihandinê de. Wisa jî rewşenbîrê me bin wila kesê ku hestê wî heye û heta ne rewşenbîr be yanî hestê xwe bi saet bi deqe wan hestê xwe bi bi wan stranê gelerî Yanî îro hinek hene stran çê dikin, qesîdê dibîsî dibêjin, şi'r dibêjin, ne rewşenbîr in, rewşenbîrê gelê xwe ne. Ji hundirê gelê xwe derketin vêna gişî bi çavê xwe dibînin. Ez bawer im ev giş sibehê tarîxek nihe, pêşerojek nihe, tiştekî nih Di hebûna gelê Kurd de îro tê tesîs kirin û tê çêdikirin. Belê. Şev baş. Şev baş. Memosta dengê min dibihîstî? Dengê te pir zelal e. Tahir tu ji ku telefon dikî? Memosta belê ez Stenbolê telefon dikim. Ser çavê min. Ser çavê şê sax bî. Ez mêvanê te jî pîroz dikim. Gelekî spas. Û ez silavê herî germ Ji Kobana rengîn re dişînim. Berxwedarê wî rê pîroz dikim û bangeka min li gelê Kurd heye. Gelê bi xîret û bi şeref heye, gelê bi namûs heye. Bira her kes li Kobanî xwedî derkeve. Bira her kes li Kobanî xwedî derkeve. Kobanî dilê Kurdistan e, bira her kes viya baş bizanbe. Bira tevayî cîhanê jî bizanbe ku Kobanî nakeve. Ew ê Kobanî ber xwe bide, ew ê ber xwe bide, ew ê ber xwe bide. Tevekî, tevekî hilm û Henerê Serokatî Apo ne. Bi bi sedan, bi hezaran qehremanê mezin ji Kobanî derketine. Ew gelê Kobanî tekraz viya dibêjim, ez pîroz dikim, ez bejna xwe li ber wan ditewînim, li ber berxwedêrê wan ditewînim. Ew şehadetê mey çêbûne, ez bejna xwe li ber wan ditewînim. Ji tevayî gelê Kurdistanê ez bang dikim li çar perça. Bira li Kobanî xwedî derkevin. Ez jî çalakvanekî Kobanî bûm. Ez çûm. Ez pênc şeş saeta di nav de mam. Min gelê me wê derê dî. Min dilê wan î geş dî. Em ê bi ser kevin. Bira dinya viya baş bizan ve. Silav û hurmet ji we re. Gelekî spas, gelekî spas ser çavê min. Belê, belê. Nîhat şev baş. Nîhat şev baş Nîhat. Şev baş ser çave. Çar mamoste baş be. Gelekî spas ser çavê min Nîhat Qehreman ji Amedê. Ka rihêm tê çi ji me re bixwînim? Ez serî de silav û rêzê xwe ji Amedê heya Kobanê. Ka piçkî deng heyran Nîhat. Ez silav û rêzê xwe ji Amedê heta Kobanê dişînim. Ser çavê min. Dixwazim şîrek xwe li ser Amedê min nivîsandî û dixwazim bêjim. Fermo. Amed, Kanê tu dergîşa çandiniyê warê mazlûman bû. Kanê tu agirê Ferhata û Kerîna Zîndana bû. Kanê tu pêlê cîkên zikira warê mêrxasan bû. Kanê tu hezkiriyê evîndara kelemê çavê hewana bû. Kanê tu çîroka milan hemberî deha xan bû. Kanê tu agirê Newrozê û sobê jiyanan bû Amed. Îro çima bêdeng Amed? Ma qey tiştek bi serê te de hatiye? Ma qey tofana ne bi serê te de hatiye Amed? Îro bûyî wekî şêrê birîndar, ketî xewa mirinê. Lê ev ji te çênabe Amed. Ji rêberê te tu agahî tune ye. Tenê tu canxorî te li benda te ne. Li Kurdistanê jinên birîn, şehîdan li benda te ne. Ez dizanim ku birînên te û xemê te gelek in. Xemên te gelek dirêj û barê te giran e. Lê tu yê Amed. Tu paytexta dilê Kurda yî. Tu navê mazlûma yî. Berxwedana hezar salî tevla destê gerîla yî. Ez ê biçim li hekîma bigerim ji bo şêrê birîndar û bixêrim. Pîra Botan barê Mem Sînê ye. Riha cihê dewrêşa Adirê ye. Mahabad barê cengê ye. Qamişlo rawestgeha Evînê ye. Geve rêhevalê Dodê ye. Ez ê dermanan ji şêrê birîndar re bixwim da ku di xewa ji bo diyar bi Amed. Xew neyare Amed li hember neyar hişyarî dide. Ji bo azadî ked bide. Hestiyar bi Amed. Azadî li benda me ye. Berxwedan karê me ye. Hestiyar bi Amed. Silav û rêzê xwe bibêjim Amed. Gelekî spas, gelekî spas Nîhat Qehreman ji Amedê. Spas ji bo beşdarbûna te heyran. Belê. Ez nizanim pirsek dî jî Helîm taybet min dixwest ez te bikim. Ji ber dor jî a te ya na. Gelo yanî di wan kêlîkên ku behs dikin ê zeftkirina êşê di carekê li ku bû min xwend dibê miletê bindest hinekî hestiyar jî dibe di tarîxa xwe de. Yanî gelek bûyerên ên xelkê dijî me dîtin û em pê dê şiyan jî belkî hinek ji wan dijminê me bû jî. Yanî me wilo fêhm kiribû ku dijminê me nî ye. Yanî em bibêjin erdhejek li filan cî çêdibe, şerek li filan cî çêdibe, kuştin li der. Lê şêwazê dan û stendina Kurd bi van bûyeran Yanî bûyerê me ê berê me nizanî bi ka çawan lê ana em dibînin û em tê dijîn. Yanî ev ji ku tê em bibêjin wek êşandinek kwîr tê de heye. Bawer dikim mirovê ku welatê wî bindest be mirovekî Mirov dikare bi yek gotinê bêje mirovekî birîndar e. Mirovê birîndar jî yan jî bi dema ku êşek wî yê giran hebe, nexweşiyek wî yê giran hebe, ew mirovê hanê tu li ber rûnê tu jê re behsa çi bike, her were wê bala wî li ser wê birîna wî be, li ser wê êşa wî be û ew hestiyariya ku tu behsa wê jî dike ji wê derê tê. Yanî bala xwe bide mirovekî ku êşek wî heye û ji ber wê êşa hanê nikare baş razê wilo tu jê re behsa çi tiştî di jiyanê de bike wê di pencereya wê birîna xwe re li te guhdarî bike. Wê di pencereya wê birîna xwe re gotinê xwe bêje. Wê di pencereya wê birîna xwe re xwe der bibire. Yanî wê nikaribe ji wir pê be. Wê nikaribe ji wê derê. Bes sanîke heyran gotina xwe ji bîra nekim. Belê. Mamostê me Seîd Dirêî Ji Teşqendê şev baş. Şev baş birayê Ehmed Şanî. Mamoste Heyran dengê televîzyonê daxî û em ê wisa di telefonê di li hevdu guhdarî bikin. Wa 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 min daxist. Fermo fermo mamoste. Çawan in baş in? Wey canê te sax bûn çawan baş in? Wellahî îro min li we nerî min li we nerî Amûdê hat bîra min. Hersê hersê jî Amûdê ne Saz Yûsif û mamoste Helîm û tu jî. Hûn mamostê me yî? Tu jî ji Amûdê yî Seîd? Çavê min girtî ji we re hey bes min xwest silavekê lo bikim. Wey ser çavê min gelekî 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 spas wekîlê silava ser çavê min gelekî bi xêr. Belê mesela birînê. Ji bo ji ber vê yanî ew hestiyara ku te behsa wê kir ji wê derê tê. Lê em dixwazin niha meselê hinekî destnîşan bikin bi nisbet ji Kurdar û birîna ku di laşê wa di çawa Di Kobanê de yanî em dinerin diteqe. Îro birîna laşê Kurdan ya ku heye doh Şingal bû, îro Kobanî ye. Di vê derbarê de niha tu behsa çi ji me bike ez ê bêm ez ê ji te re behsa Kobanê bikim. Ji ber vê jî em dema ku bala xwe bidênê mesele em aliyê leşkerî bikin. Di baweriya min de îro yanî dersin gelekî giring Kobanê dide Kurdan lê ez nizanim heta çi radeyê ew Kurd, Kurdê me wê karibin tê bigihêjin, wê karibin wan desta van dersa fêm bikin û li gor wê tev bigerin. Mesela yek jê Kurd di dîroka xwe de Kurda tim şer kiriye û herdem jî şerê Kurda di çiya de bû û di dirêjiya dîrokê de jî tim Tim ku me behsa Kurda û zihniyet û mentelîteya wan dikir, me behsa çanda çiya dikir. Ev çanda çiya ku bi ti awayî nikarîbû bi dema me re, bi sedsala 21ê re, bi sedsala bîsta re ku nikarîbû bi hevdû re gelekî li hevdû bikira. Îro ro di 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 asta şer de em bala xwe didêne Yanî ji Kobanê dibe tedî desta deşta Sirûcê. Kobanê bajarekî deşt e. Îro rojî cara yekê yî di dîroka Kurda de şerê wan î li çiyê bi dijminê wan re bi dagîrkerê wan re daketiyî deştê daketiyî bajara. Ev tê çi wateyê? Di baweriya min de ji hêla yanî ramanî de ji hêla ek bêjim felsefî de ji hêla mentelîteyê de wek bangekê yî ji Kurda re dibêje Kurdino, çanda we ya çiyayî êdî nema bi kêrî we tê. Çanda îro ku em dikarin pê bijîn, çanda îro ku em dikarin ciyê xwe di nav miletê cîhanê de, di cîhana îro de bilîz, bibînin, bigirin, çanda bajara ye. Şer dema ji çiyê daket bajara, ez bawer dikim bi daketina wî şerî de gerek mentelîteya me, zihniyeta me jî li gor zihniyeta bajara êdî em tev bigerin. Heta çi radeyê wê Kurd vê meselê, vê muadela hanê ku îro li ser erdê ye û bi xwînê tê nîvsandin fêm bikin ez wê nizanim, lê tiştê ku baş eşkere ez dibînim ku ev ezmûneya hanê îro li ber Kurdayê ku karibin nigekî bavêjin ber bi çanda bajarîbûnê ve. Îro dijminê we nema yanî ji çiya tenê hûn karin nema bi wê razî dibe û ne jî hûn dikarin xwe li çiya tenê biparêzin. Îro va ye di bajara de hûn şer dikin. Bi mentelîteya bajarî bajarîbûnê jî divê em berê xwe bidin cîhana yanî nû. Û û em yanî wê muxatebe bikin yan jî pê re bidin û bistînin. Ev yanî dersa herî giring a em bêjin di warê leşkerî de. Ez ê behsa aliyê di jî bikim her çendî bi kurtayî bijî ji ber ku gelekî şaxê pir in lê dersa din a a ku siyasî a ku îro Kobanê didime qonaxa partîtiyê Qonaxa îdeolojiya partiyan û aliyan û ev hemû hat şikenandin. Yanî li ber deriyê Kobanê ne partî man, ne îdeolojî man, ne alî man. Dema ku ew tangê van hovan berê xwe dani we, nabêjin ev mala filan partiyê ji filan îdeolojiyê, ev mala vê yê. Çawa yanî Ev dijminê ku îro Kobanê dorpêç kirine li Kurdan wek yek kes dinerin, wek yek netewe dinerin, wek yek mal dinerin. Dema ku dijminê te wek yek malê li te binere, yanî û tu xwe deh mal û heft mal û 15 û 20 û sîh mal bibîne, wê çaxê tê nikaribe xwe li ber wî dijminî bike. Bikêmanî ji Kurda tê xwestin ji dijminê xwe hîn bibin. Çawa dijminê we we dike yek Yanî ji bo armanca kuştinê tê we wekû kesek, wekû gewdeyek yanî. Û çawa hûn xwe deh kes û 20 kes û sîh kes û hîn partî dibî hîn hinek kes hene dibêjin ev ê vê partiyê ne, ev ê vê partiyê ne, ev wê destûr bidime, ev wê destûr nedime ji bo ku Ev çîrokê ku îro Kurd pê dadikevin ne çîrokê vê ezmûneya ku li pêşiya Kurda ye. Ez mebestan pê bê istisna hemû partiyê Kurdî ê ku îro di qada Rojava de yanî îro siyasetê dikin. Wê heta çi radeyê Kurd di warê leşkerî de û di warê zihniyet û mentelîteya bajarîbûnê de karibin vê ezmûneya hanê derbas kin, di warê siyasî de wê heta çi radeyê karibin yanî hizbê xwe û partiyê xwe û serokê xwe li pey xwe bihêlin. û ji bo çavê Kobanê yê reş, ji bo çavê Kurdistanê yê reş, ji bo neteweya xwe wek yek gewde, wek yek laş, wek yek dest bi hevdû re tev bigerin, em vê pirsê yanî ji demê re û ji van kesê ku li wê derê karin rolekê bilîzin, em vê pirsê vekirî dihêlin. Belê. Belê, belê. Di di navî çî ji xwe hêdî hêdî em ber bi dawiya bernameyê diçin. Çar deqîqe me man. Em bibêjin Ez bawer im em bibêjin gotinên dawî belkî baştir bin di van kêlîkên wisa ku em tê dijîn. Di navêna em bêjin bendemanê, çav li rêmanê, bêrîkirinê, kêlîkên êşbar, kêlîkên yanî Helîm behs kir yanî mesela Çawa em bêjin tiliya xwe wisa li birînê dixin û me pê dêşînin û digel ku me rondik jî ji bo xelkê barandin û ji bo kuştiyên xelkê û ji bo topê ku li xelkê diketin. Ez nizanim ka gelo cîranên me û xelkên ku me ew rondik ji war dibarandin îro çawa dikarin li vê êşa me Kêmanî danûstendinê pêr bikin. Lê em bibêjin gotinên me yên dawî hem a te û hem a Helîm jî. Ez ê bi kurtayî bêjim. Belê. Di ez ê bi warê kesayetiyê ve ez ê girêdim. Belê. Yanî dîsa tiştê gi me re derbas derbas bû mamoste Helîm bi tiştê gi te got tiştê gi min re derbas bû gişî bi hevdû bi zê girêdim. Yanî ev qonaxa gi îro gelê me tê re derbas dibe, dîtina wî ji îrada berxwedanê re, kesayetiya însanê kurd diguherîne. Yanî bi maniyak de em bêjin berê û heta berî vê berxwedana gi çê bibe, berxwedan Ne ji niha de jî heyî yanî ji sala de ji roja ku Kurda dest bi şoreşê xwe kiriye lê ev berxwedan îro digê asta xwe yê herî bilind di berxwedana Kobanê de beriya wê jî derbas bûye di tarîxê de di zeman de di dewleta Merwanî de di dewleta Eyûbî de berxwedana Mêrdînê be û li a Miya Farqînê be me ev kesayetiya me yê hatibû windakirin. Me mezinbûna dijminê xwe di biçûkbûna nefsa xwe de didît û me biçûkbûna nefsa xwe di hebûn û mezinbûna dijminê xwe didît. Îro tiştek di Kobanê de dibe, em mezinbûna gelê xwe û kesatiya xwe û miletê xwe di wan kesê şervan de ew ê gora dijî tifingê, ew ê gira dijî Kilaşnkofê, ê gi canê xwe gorî welatê xwe û gelê xwe dike, em kesatiya xwe îro di vê berxwedanê de dibînin. Belê, gelekî spas. Spas ji te re. Yanî ême ez ez tenê dikarim hêviyê xwe bêjim ji ber ku di rewşek bi vî rengî de ku îro yanî tiştê herî giring ku pêdiviya Kobanê û zarokê Kobanê pê heye çekê giran in û di demekê de ku êdî yanî bi rastî mirov wilo bi bêwatebûna gotinan û peyvan û heta nivîsandinê jî hese tenê ez dikarim hêviyê xwe bêjim ku yanî îro Roj hatî ku em her tiştî deynin aliyekî. Yanî nakokiyên siyasî bin ê di nav partiya de bin, ê di nav îdeolojiya de bin, ê di nav eşîra de bin, ê di nav malbata de bin. Roj her deqek diçe û em ew erkê ku ji me tê xwestin îro em bi cî naynin, em demê hinkî dereng dixînin û em xwe li paş demê dihêlin yanî. Hêviya min ew e yanî di serî de jî ji ber ku ê îro ro li ser erdê ku ji wan tê xwestin hinekî yanî gavan bavêjin partî û aliyên siyasî ne ku îro ro ji bo Kobanî ji bo Vê metirsiya mezin a ku li ser vê bajarê heye, hemû tiştî deynin aliyekî û bi hemû hêza xwe û li gor kirina xwe her tiştî têxin xizmeta rizgariya Kobanê û xelasiya wê û dûrxistina vê metirsiyê ser Kobanê. Sibe ku Kobanê. Ji vê metirsiyê derket dîsa her yek lawê bavê xwe û her yek partiya wî û serokê wî bira lê pîroz be. Belê belê gelekî spas ji bo amadebûna we. Yusuf Xalidî nivîskarê me, Helîm Yusuf jî romannivîs û nivîskarê me. Ê min jî bi xatirê we temaşevan û bînerên hêja heta nîcareke din li bin sîwaneya serkeftina Kobaniyê, zemawenda Kobaniyê û tiliyên Kobaniyê yê ku wê ji bo wî serkeftinê bilind bibin. Şev xweş. Tiştekî Bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.